Îro jî ji xwe li gor hevdîtinên ku herî dawî ku hatî kirin li Muhafaza Hesekê di encamê wê de jî berê jî xebateke wisa dihat meşandin û ji roja ku koçberiya gelê Efrînê çêbûyî ji wê rojê de tekoşîneke bê hempa dihat kirin. Bi rastî jî hem di asta navnetewî de jî hem di asta niştimanî de jî xebateke wisa dihat meşandin. Di encamê gelek hevdîtinên ku hatinî kirin jî îro em dibînin grûpa destpêkê ya ku ji gelê Efrînê ku vedigere carek din ser axa xwe warê Zeytûnê. Ev veger di serî de bi rastî jî mirov dikare bêje di tekoşîna gelê Efrînê de ku roja ku koçber bî û heta roja îro jî her tim di wê baweriyê de bû ku wê vegera wî çêbibe. Hemî xebatê xwe li ser wê esasê kir û berxwedaniya xwe jî li ser wê esasê da meşandin. Em hemî jî dizanin gelê Efrînê jî gelek car koçberî hat kirin yanî ji bo wê jî mirov dikare bêje di encama tekoşîna ku hatî kirin, di encamê sebra ku hatî kirin de mirov îro dibîne vegerekî wisa çêdibe. Ev veger jî di serî de gerek vegerekî ewle be, heman demê de jî bi rastî mal û milkê xelkê Efrînê, gelê Efrînê gerek carekê din vegere destê wan. Em wek Meclisa Sûriya Demokratîk em tekez dikin ku ev veger rastî jî bi ewle be. Rastî tu rewşên cuda jî neyên. Ji ber got mafê wan e, ev heqekî wan î, em bêjin esîl e ku gelê Efrînê jî mal û milkê wê jî li ser axa xwe be jî. Eva hem heman demê de jî dibe gavekî ji bo vegerandina baweriyê jî, heman demî heman demê de jî ji bo aşîtiya hundirîn de jî. Ji bo wê jî mirov dikare bêje hemî koçberên ê ku îro di asta Sûrî de jî mirov dikare vê jî bêjê divê hemî koçber, hemî kesên ku penaber jî bûne ji ser xaka xwe, ji ciyê xwe, ji warê xwe divê ku ev vegere. Ev jî şertekî yekemîn e ji bo pêvajoya siyasî ya demkî ya ku li Sûriyê hatî destpêkirin. Ji bo wê jî em jî vê gavê wek gaveke erênî em tekez dikin û li ser wê esasê jî ev grûpa destpêkê ya ku diçê jî pêwîst e grûpa duyemîn jî biçê. Lê di vê derê de jî dixwazim xaleke gelek girîng jî bêjim, tekoşîna jin jî bi rastî jî tekoşîneke pir bilind bû û heman demê jî pir bi wate bû û pir bi nirx bû jî. Ji ber ku dayik û jin her tim di nava dilê xwe de û di her gavekî de ku gava xwe davêt her tim li ser tekez dikir li ser vegera Efrînê. Gelê Efrînê her tim digot em ê vegerin, em ê vegerin. Ve rastî jî îro di encama tekoşîna ku dane meşandin vedigerin. Ev veger wê bibe ronahiyeke nû ji bo gelê Efrînê, heman demê de jî ev ronahî wê şewqa xwe bide hemî Sûriyê. Em jî bi vê gava ku îro tê kirin gelek kêfxweş in jî. Heman demê jî li ser rûyê gelê Efrînê jî mirov vê kêfxweşiyê jî dibîne. Lê wek gava yekemîn baş e, erênî ye, lê divê ev gav jî bên şopandin. Heman demê piştî ku bi cî bibin, piştî ku vegera wan jî li ciyê wan çêbibe, Divê di wê derê de jî parastinek bê kirin. Divê rastî tu gotin an gefên cuda neyên kirin. Heman demê de jî wê roleke wan ê netewî be ji bo aramî, ji bo pêşxistina aboriya jî Sûrî. Em jî di vê de kêfxweş in û gavekî erênî jî dibînin.